Fermandarê HSDê Mezlûm Ebdî bi Komîteya Amadekar ya Kongreya Kurdî re civiyaye. Derbarê naveroka civînê Birêz Telal Mihemed, endamê Komîteya Amadekar û Serokê Partiya Aştî ya Demokratîk ya Kurdistanê ji Qamişlo mêvanê me ye. Kak Telal ev dema te baş be, spas tu mêvanê Rûdawê yî. Çi di civînê de çêbûye, di civîna di navbera we û Mezlûm Ebdî de? Yanî ji bo di bin daxwaziya Birêz General Mezlûm Ebdî û hevdîtinayî bi vê komîte amadekar ya Konferansê Kurdî di Rojavayê Kurdistan de, ji xwe ev komîte hat amadekirin ji hemû beşê civaka Kurdî, nûnerên PYNK'ê, nûnerên partiyên siyasî ê ji dervî PYNK'ê, ê ji dervî Rêveberiya Xweser û nûnerên civaka sivîl û sazî û dezgeh û kesên serbixwe û yekîtiyê nivîskara û ciwan û jin. Ji xwe karê vê komîteyê yanî ji bo lidarxistina kongirekî netewî bû. Heta niha ti kar nehatî kirin ji ber namak çû ji biraderê min Encûmena Niştimanî Kurdî got ew jî wek nûnerê xwe tevlî vê komîteyê bikin û lidarxistina kongirekî ji ber giringiya kongir li gor qonaxa gonih Sûrî tê re derbas dibe. Di nav vê yanî di hevdîtina me birêz General Mezlûm Ebdî yanî Ji xwe bi rewşa siyasî bi giştî hat nîqaşkirin, hevdîtinê wan û danûstendina wan bi Heyet Tehrîr Şam ya bi hikûma întîqalî Nehrê ya hevdîtina wan bi hevdîtina wî kesayet bi Birêz Ehmed Şera û nîqaşkirina ji bo Sûriya pêşeroj û xalê ku ser hatî nîqaşkirin û yek ji wan jî ji bo mesele beşê siyasî bi girêdayî bi doza kurdî yanî ew birêz Mezlûm Ebdî yanî da diyarkirin giringiya hevdîtinayî bi cenabê Serok Mesûd Berzanî û piştre bi hevdîtinek du hevdîtin bi Encûmena Niştimanî kir û hazirkirina yanî berdewamkirina diyaloga kurdî lê bes ne bi rengê wayê berî 2000 yanî berî yanî Ew diyaloga 2020, 21, 22 niha a herî pêwîst e ku lihevkirinek ser belgek siyasî bê kirin, yekrêziya û helwesta kurdî ya civaka kurdî bi giştî ne bes partiyê siyasî giş beramberî guhertinê goneh Sûrî tê kirin û çareserkirina doza kurdî û çawa diyalog bi hikûmeta demkî ya neh bê kirin ya qonaxeke nuh ku bi ser Sûriye de bê û her wiha jî yanî Zemînek baş bê xulqandin ji bo vê mesela herê û hevdîtin navbera hemû hêlên siyasî bê kirin di rengê vê de. Belê. Baş e. Madam civîn li ser daxwaza Mezlûm Ebdî bi xwe bû ku xwest li gel we bicive, çi daxwaziyeke wî ji we hebû? Yanî wî got ka nerînê we çi ye? Yanî hevdîtin bi hinek kesên hatî kirin heta niha ew tiştê berê nehatî nîqaşkirin. Yanî şert û şerût tune ne. Mesele tekez kir li ser yanî nerînek hevbeş li ser wesîqak siyasî bê kirin û şandek hevbeş bê kirin ji bo hazirkirina Di rojê pêş de çûna Şamê, hevdîtin bi hikûmeta demkî re bê kirin, bi hêzê navnetewî re bi navê yanî belgek siyasî ji bo nûnertiya gelê Rojavayê Kurdistan, gelê Kurd di Rojavayê Kurdistan de yanî ev mesela hanê xulqandina zemîneke baş ji bo gavên baş bi aliyê hevdîtinên siyasî û nakokiya miro dêne alîkî yanî ev mesele hat nîqaşkirin me jî nerînê xwe da yanî her kes got Ji xwe her kes alîkar e ji bo vê mesela hanê bi ser keve. Hemû daxuyaniyê ku derkevin erênî bin. Di demê pêş de nûnerê yanî ev belga siyasî ku bê amadekar nerînê her kesî tê de be, civaka kurdî bi giştî be. Yanî hemû partiyê siyasî pirsgirêk tune be, şandek çê bibe, kî here Şamê, kî hevdîtina bike, wekî nûnertiya gelê kurd bike pirsgirêk tune ye. A herî giring nerîna her kesî di belga siyasî de hebe, di wê reşnivîs be, belge be, bê hazirkirin. Baş e. Çend kes bûn ji komîta amadekar ya vê konferansê yan jî kongreyê ku di civînê de beşdar bûn? Yanî texmîna min de em dora 22 kesa hazir bûn. Yanî wek nûnerên civaka kurdî li Rojavayê Kurdistan. Baş e. Bi giştî komîta amadekar ji çend kesan pêk tê? Çend nûner di wê komîteyê de hene? Komîta amadekar heta niha em 23 ne, 24 û ji xwe nûnerê enekesê bê jî wê ev komîte hevkî firetir bibe. Aha, 24 nûner in. 24 nûner in. 24 nûner. Yê hemû partiyên siyasî ne? Nûnerê PYNKê hene, nûnerê partiyê siyasî hene, nûnerê Kongira Kenekê heye ya beşê Rojavayê Kurdistan, nûnerê Yekîtiyê Nivîskara û Rewşenbîra heye, nûnerê Tevgerê Ciwana heye, nûnerê Tevgera Jin heye ya Kongra Star. Nûnerê partiyê ji dervî PYNK'ê û ji dervî ENKS'ê wekî nûnerê Yekîtiya Partiya Wehdê, Pêşverû, nûnerê Tevgera Xoybûn yanî her kesê ku ku em hazir in ji bo em li ser kongrekê kar bikin me got herê ku nûnerê xwe bişîne ji bo karekî hevbeş bê kirin. Kesek bêpar jê nemîne, her kes nerînê xwe bide û ji xwe jî em li hêviya Encûmena Niştimanî Kurdî jî kesa bişînin wek nûnertî jî em ê karê xwe dest pê bikin. Heta niha ENKS'ê bersiva daxwaziya we nedaye. Heta ENKS'ê heta niha ENKS'ê bersiv nedayî. Yanî em li hêviya wan in ku bersivekê bidin. Em bi hêvî ne ew ji tevî vê komîteyê bi ev lidarxistina kongir Yanî ti tesîra wê li ser diyalogê nayê kirin. Ti band yanî ti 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 pirsgirêka naxe hevber beramberî wê wesîqa siyasî. Dema baweriya min gilhevkirin bi ser wesîqak siyasî di navbera ENKS'ê û PYNK'ê ya di navbera hemû hêzên siyasî em karin wê wesîqê bînin bê nîqaşkirin di komîta amadekar ji bo kongir jî. Yanî ev jî pirsgirêk cem me tune yê. Yanî pirsgirêka ENKS'ê çi ye ku heta niha bersiva we nedayê? Çi ji we dixwazin? Niha yanî dema ku ji wan hat xwestin nûnerê xwe bişînin got em niha ne vana ne karê me heye. Lê heta niha bersivek resmî nedane, fermî nedane em bên ya em nayên. Ew hewl didin kar û xebata wan li ser yanî nerînê wan di wesîqak siyasî digot bikin ji beşê wan yanî amadekirinê bikin ji bo wesîqak siyasî û ew amadebûna xwe di diyarkirin ji bo şandek hevbeş. Ême em dibên yanî yanî wekî civaka kurdî di Rojavayê Kurdistan em giringiya vî kongirî bêtir dibînin lê bes lidarxistina kongir jî ku bê ENKS'ê bijî nabe asteng di wê mesela diyalogê di ya hevdîtina dijî. Di baweriya min de belkî daim be yanî piştgir dibe ji bo wesîqa siyasî û lihevkirina kurdî. We daxwaz ji ENKS'ê kiriye çend nûnerê xwe bişîne komîte amedekar? Yanî ti pirsgirêk cem me tune yî. Yanî nûnerê xwe di dua bişîne, çara bişîne, pênca bişîne ti pirsgirêk cem me tune yî. Di baweriya me de yanî pê temsîl bibin bi çend kesayeta be ez dibêm wê pirsgirêk cem me tune be. We ev yek ji birêz Mezlûm Ebdê re gotiye ku zextekê li ENKS'ê bike ji bo nûnerê xwe bişînin? Belê me got, me di dilê civînê de got, me got me biraderê xwe yê ENKS'ê agahdar kiriye ji bo nûnerê xwe bişînim. Wî jî got ku gelekî baş e. Ez ê van sê roja ENKS'ê bînim û ez ê ji wan bêjim ku heta ji wan bê hazir bin di vê komîtê de û gi hazir bin jî baş e û gi ne hazir bin jî dîsa jî pirsgirêk tune ye. Yanî di van du sê rojên li pêşiya me de civîneke siyem di navbera Mezlûm Ebdî û Desteya Serokatiya ENKS'ê heye? Ez wilo bawer im, yanî me wilo fêm kir, yanî wê birêz Mezlûm Ebdî ji wan bixwaze belkî hevdîtinek tedî ev ji bo mesela wesîqa siyasî û ji bo beşdarbûna ENKS'ê di hundirê konferans bî. Ew jî pêşniyar bike ser wan wê bê wê bê em bi hêvîn hûn jî di vî kongirê de hazir bin. Ji bo yek xurtbûna kongir ya di dua jî hemû beşên civakê tê de hazir bin. Yanî wek min got min got hemû beş hene mayîn nûnerê ENKS'ê tenê. Di vê civîna li gel Mezlûm Ebdî de wî bi xwe behsa civînên xwe li gel Desteya Serokatiya ENKS'ê kir. Niha diyaloka di navbera ENKS'ê û PYNK'ê gehiştiye ku derê daxwaziyên ENKS'ê ji Ebdî çi bûne? Niha li gor me fêm kir birêz General Mezlûm Ebdî got ku yanî hevdîtina me bi cenabê serok re û ku hewl tê danîn ku hemû hêz piştgirt bin ji bo lihevkirinek di navbera hêzên siyasî kurdî bê kirin ku em jî beşek eskerî ne em ê em ê yanî em ê dext bikin ser peyanekê û ser PYD'ê ku ev mesela hanê yanî diyaloga kurdî yan hevdî lihevkirina kurdî pêk bê. Hevdîtina birêz Mezlûm Ebdî ji ENKS'ê re got em bi hêvî ne hûn jî alîkar bin. Got yanî ENKS'ê jî got ew jî bi rengekî erênî got em hazir in bi PYD'ê re em belgek siyasî hazir bikin. Lê bes di baweriya min de yanî ne ENKS'ê û PYD'ê tenê ye. Yanî gerek peyanekê bi partiyê ji dervî peyanekê ev belga ev belga hanê yanî bê amadekirin. Li gor me ji birêz Mezlûm Ebdî fêm kir yanî hevdîtina Van çi roja ku bê dîtin ka bine biraderê me ENKS'ê ew wesîqe çi hazir kirî, di baweriya min de îcar piştî wê wê hevdîtin navbera beşê siyasî de bê kirin. Baş e. Hûn weke Komîta Amedekar ya Konferansa Kurdî heta kengî hûn ê li bende bersiva ENKS'ê bin? Yanî em bendî ev civata wan bi General Mezlûm Ebdî bê kirin. Yanî encamê wê civînê bê çi ye? Em em ê gelkî geşbîn bin û kêfxweş bin gi ENKSê nûnerê xwe bişîn vê komîtê û em ê li bendî yanî hevdîtina wan bin ka bine bê gava a ku bê kirin çi ye li gor wê em ê kar û xebata xwe bikin. Eger hat û nûnerê xwe neşand her roj dibû li ser vê helwesta xwe piştî civînê. Hûn ê kongreyê xwe li dar bixin? Di baweriya me de em ê em ê yanî îca gavên pratîk em ê em ê kar û xebatê bikin ji bo lidarxistina kongir. Lê bes em nakin yanî em em ê yanî ev lidarxistina kongir bera neyê fêmkirin ku bedîlê diyaloga kurdî ya bedîlê lihevkirina kurdî ye. Em ê ka em ê hewl bidin lidarxistina vî kongirî bi beşdarbûna hene kesê ku nehatin nûnerê xwe neşandin em ê dest bi karê xwe bikin û em ê kongir li dar xin. Ev kongir jî tiştê ku jê derkeve piştgirt be ji bo diyaloga kurdî û danûstendina di navbera hêzên siyasî kurdî de be. Baş e. Te got di civînê de fermandarê HSDê behsa civîna xwe li gel Ehmed Şer'a kir. Danûstendinên di navbera HSDê û rêveberiya nû ya Sûriyê gehiştine kwî derê? Yanî ew danûstendin heta niha di di beşê eskerî de ne, meseleyê eskerî de ne. Yanî hinek xalên yanî nakok in ez bên baweriya min de ne wexasî giran. Yanî mesela demca Qesedê di nav artêşa Sûriyê a ku bê avakirin yan yanî me di hinek mefahîma de yanî Qesedê dibê em Em ê beşek bin ji artêşa Sûrî lê bes xisûsîk me hebe yanî li deverê hebin. Em ne yanî em ne wek beşê fesailê din ku yanî fesîlek ji fesîlê me bişînin navendek din li Sûrî deverê Sûrî li wê dekê rêveberiyê bikin. Em wek beşekê eskerî em ê perçak bin ji artêşa Sûrî û em hazir in ji bo vê mesela hanê lê bes xuyayî hinek yanî hinek Dakokiyên ne gelkî molo mezin ey di navbera wan de danûstendin heta niha nesekinî yanî meseleyên emnî, meseleyên eskerî di asta eskerî de heta ev mesele jî nû bigihên asta siyasî yanî ji bo wesîqak siyasî, ji bo lihevkirinek di aliyê siyasî de ev divê em beşê eskerî li kengî bigihê asta lihevkirinek siyasî rêveberiya xweser heyî, MSD heyî û ji xwe ji bo diyaloga kurdî jî hazirkirin tê kirin ji bo mesela doza kurdî bê nîqaşkirin. Gelekî spas bo te birêz Talal Mihemed, endamê Komîta Amadekariya Kongreya Kurdî û Serokê Partiya Aştiya Demokratîk ya Kurdistanê ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî.